Dîroka rojê, nehê Adarê. Li Lîvanê nehê Adarê roja dersdara ye. Sala 1796 a, 224 sal pêş de, Napolyon Bonapart zewiciye tevî Josefîna Bogarnî. Sala 1980, 112 sal pêş de, nehê Adarê koma futbolê ya bi navê Internazional Îtalyayê şeherê Mîlanê ava bûye. Sala 1918, 102 sal pêş de, paytexta Rûsyayê ji şeherê Petrogradê cîgehastî Moskvayê bûye. Sala 1945, 75 sal pêş de, nehê Adarê, qewatên Yaponyayê êrîşin ser qewatên Fransiyayê û Vîetnamê kirine. Sala 1953, 67 sal pêş de, Moskvayê dema şîna Stalîn sedan merî mirine. Balku hesava cimetê gelek bûye û gelek kes ketine bin piya û fetisîne. Sala 1814, 206 sal pêş de, ji dayik bûye Taras Şevçenko, nîgarkêşê eyan. Sala 1910, 110 sal pêş de, ji dayik bûye kompozîtorê Amerîkî Samuel Barber. Sala 1918, 102 sal pêş de, ji dayik bûye Mickey Appilein, nivîskarê Amerîkî. 81 sal pêş de, sala 1939, ji dayik bûye Benjamin Zander, dîrîjorê Amerîkî. Sala 1943, 77 sal pêş de, ji dayik bûye Robert Fischer, şaxmatîstê Amerîkî û çempiyonê dinyayê. Sala 1968, 52 sal pêş de, ji dayik bûye Yuri Djorkaeff, futbolîstê Fransûz, kê jî bûye çempiyonê dinyayê û Ewropayê. Sala 886, 1134 sal pêş de, çûye berema Xwedê Albû Masar, rewşenbîr û matematîkê Faris. Sala 1661, 359 sal pêş de, çûye berema Xwedê Giulio Mazarini, siyasetmedarê Fransî. Sala 1822, 198 sal pêş de, çûye berema Xwedê Edward Daniel Clarke, nivîskarê Anglîcan. Sala 1895, 125 sal pêş de, nehê Adarê, çûye berema Xwedê Leopold von Sacher-Masoch, nivîskarê Avstrî. Sala 1918, 102 sal pêş de, çûye berema Xwedê Frank Wedekind, nivîskarê Almanî. Sala 1994, 26 sal pêş de, çûye berema Xwedê Charles Bukowski, nivîskar û helbestvanê Amerîkî. Sala 2015, 5 sal pêş de, çûye berema Xwedê Otar Koberîzdê, dêrhênar û senarîstê eyan.